ev cîçek Kubanê ye. Şervana YPJ got êrişa Tirkiye ser bajarê Serêkaniyê de hatibû revandin. Çekdarên bi ser Tirkiye de wê li nav axa Sûriyê de girtibûn piştî gobirîndar bibû. Çîçek hat veguhestin Tirkiyeyê û dadgeheke Tirkî cezakirina zindankirina bi dûmahiya jiyanê li Çîçek hat birîn. YPJ daxuyaniyeke taybet de bo dengê Amerîka mijara Çîçek nirxand. Berdevka YPJ Nesrîn Abdallah dibêje got bi sedan Kurd di zindanên Tirkiye de cezayên bi dûmahî dermafê wan de hatiye birîn. Ev tiştekî nû nebû ji bo Tirkiyeyê. Bi sedan Kurd heta ez karim vê nabêjim bi hezaran Kurd hat zindanê wê nade hukmê muebbet xwarine û ji ber Kurd e her ceza jê re vekiriye û her ceza jê re meşruan. Hevala me Çîçek jî tekoşînekî mezin dabû meşandin navrafên YPJ de ji bo parastina axavî welatî, ji bo parastina gelê xwe, ji bo parastina vê civakê, ji bo parastina nirxê mirovatiyê, jinekî ku li hemberê Daişê şer kirbû. Her wisa dibêje doza Çîçek doza hemû jinên cîhanê ye. Got jineke li hemberî Daişê şer kirbû û niha li Tirkiye tê cezakirin. Em wekekînên parastina jin em xwedî vê kesayetê ne. Em sozdarin. Divê em divê tekoşîna xwe de em şehîdî bikevin. Divê tekoşîna xwe de em birîndar bibin. Divê tekoşîna xwe de em esîr jî bikevin. Lê em mu'minin bi qediya xwe ku em maflîne. û bi hukmên vî rengî wê li ser me bandoriyê çê neke. Eksî wê ne. Wê di me de îradekî mestir bidê çêkirin, ezmekî mestir bidê çêkirin û yê ji me re bê sozdarîke nû tekoşînekî daha bilintir e. YPJ tekez kir got şervanên wan di parastina xaka xwe de hatine girtin. Li gorî YPJ got ew mafê parastinê dikin û wan tu carî êrişî Tirkiye nekirine. Berdevka yekîniyên parastina jin YPJ Nesrîn Abdallah bang li hemû jinên cîhanê kir got xwedî helwest bin li dijî biryara dadgeha Tirkiyeyê. Bi salaya û her tim me jin li pişta xwe dîtin, me civat li pişta xwe dîtin. Di roja me îro de jî em bawerin wê carkê vê piştgiriya xwe ji me re bidine nîşandan. Qediya Çîçek qediya jinan e, qediya Çîçek qediya gelan e, qediya Çîçek qediya welatan e. Em bi vî rihî weke YPJ carkê sozdariya xwe ji hevala xwe re em nû dikin û em vê nadibêjin me bi hevdûre dest pê kir heta serkeftina dawî jî em ê vê tekoşînê me bidine meşandin û tekoşîna hevala me li wê derê sekina hevala me li wê derê ji bo me quwet e ji bo me hîs. Dozgîn Temmo bi nasnav Çîçek Kubanê ji aliyê komeke çekdar ya bi navê Feylek el Mejd artêşa niştîmanî ya Sûriyeyê got piştîvaniya xwe ji Tirkiye ve werdigire. Di 21 Oktobera 2019 de nêzî gundê Mişrafa got bi ser bajarokê Eyn Îsayê de birîndar kete destê çekdarên wê grûpê. Li gorî saziyê mafê mirovan heya niha 140 girtiyên Sûrî di girtîgehên Tirkiyeyê hene û li gorî zagonên dewleta Tirkiyeyê tên cezakirin. Hemû girtî li ser xaka Sûriyê hatine girtin û radestî Tirkiyeyê bûne û hatine veguhestin. Li gorî raporên navneteweyî mafê mirovan got ev yek ji bin pêkirinên mafê mirovan yê Tirkiye got li derheqê xelkên Sûriyê de dike. Zana Umer dengê Amerîka bajarê Hesekê.